Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 187. Dîsa Rabbê alemê behsa van Yehûdiya dike. Evan Yehûdiyê ku alimê wana ayetê Allah Teala ê di Tewratê de diveşartin. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku Allah Teala di Tewratê de ji van Benûsraîliya re gotibû û êdî diveşart ji miletê xwe û êdî miletê we ê nexwendevan jî nizanîbû digot qey Muhammed êdî ne pêxember e digot ku pêxember vane va alimê me wê ji me re bêjin. Ê alima zanîbû ku Muhammed heq pêxember e. Lê ji bo ku ew menfîeta dunyewî ku ji miletê xwe distandin ji bo ku ji destê wan neçê êdî nedigotin. Ji milet re nedigotin wala Muhammed heq pêxember e vaye wesfê wî di Tewratê de Allah ji me re gotiya îmanê bi Muhammed bênin. Wilo nedigotin. Digot ku em bêjin wê ji pey me çin Îdî em ê pere ji kê bistênin? Va alima malûm e serokê miletê xwe bûn, pere ji miletê xwe distandin. Îdî Allah Teala behsa wa dike. Dibe ya Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim. Ve îz û vê jî bi bîr bêne wextê ku exezallahu Allah Teala stand Mîsaqellezîne ûtul kîtaba, ehd û peyman ji wayê ku kitêb me dabûne wan, got Tewrat me dabû wana. Allah Teala di Tewratê de ehd û peymanek û sozek bi wa re dabû ji wa standibû. Gotibû çi? Letubeyyinunnehu Letubeyyinunnehu muheqqeq hûn ê vê kîtabê beyan bikin linnasî ji însana re. Allah Teala di Tewratê de ji van Yehûdiya re emir kiribû. Gotibû hûn ê vê kîtabê ji însana re muheqqeq hûn ê beyan bikin, hûn ê bêne ser ziman, hûn ê eşkere bikin. Wela tektumûnehu û hûn ê vê neveşêrin. Lê wa çi kir? Van Yehûdiya çi kir? Fenebezûhû Ew ehd û peymana ku me di Tewratê de me bi wa re me ji wa standibû, ew ehd û peyman avêtin wera'a zuhûrihim bi şûn xwe ve avêtin. Avêtine pişt xwe yanî pê emel nekirin. Ev ayetê Tewratê de ev wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhî selatû weselam ji miletê xwe re negotin, ew heqîqet neanîne ser ziman, veşartin. Îdî çi kirin we îşterew bîhî semenen qelîlen di bedêla vênakê de pereyekî hindik dunyewî ji xwe re girtin. Ji wan nezanê xwe, cahilê xwe, miletê xwe yî nexwendevan pere distandin. Yanî vî miletî alimê xwe xwedî dikir. Yanî pere dane wan. Evan alima ji miletê xwe pere distandin. Êdî digot ku em vê heqîqetê em bêjin wê ji dûv me herin. Êdî wê îmanê bi Muhammed bênin, wê bibine Misliman ka êdî em ê pere ji kê bistênin? Wê kî pere bidê me? Êdî nedigotin. Ji milet re nedigotin. Êdî Allah Teala dibê febî'se ma yeşterûn. Ew tiştê ku kirîna, ew tişta ku ji xwe re bi dest xistine ayetê Allah Teala firotina û pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re girtina, Allah Teala dibê ev tişt tiştekî pîs e ku kirina. Allah Teala çima vê ji me re dibêje? Hikmeteke wê ev e. Yanî alimê Îslamê alimê Îslamê jî dibê ku ayetê Quranê neveşêrin. Ji însana re beyan bikin. Nebê ku wela em vê ayetê di civata de, di televîzyona de, di înternetê de em vê ayetê bêjin, di camiyê de filan em van ayeta bêjin wê hinek bixeydin, wê maaş û qedr û filan û menfîet wê ji ser me qut bibê, bila wilo nebêjin. Wextê ku tu hinek ayeta tu veşêrê ey alimê îslamê, wextê ku tu jî tu veşêrê ava tu dibê weke eynî wan yehûdiya ku wan jî ayetê Allah Teala ê Tewratê diveşartin ji miletê xwe re nedigotin deqene ew menfîeta dunyewî ji ser wa qut nebê. Êdî niha jî alimê wilo hene, alimê îslamê jî Bel'em ji wan re tê gotin Bel'em yanî ayetê Allah Teala û hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû wan newêrin bêne ser ziman. Dibê ku em bêjin wê hinek bixeydin. Em behsa layîqliqê bikin, behsa demokrasiyê bikin, behsa komunîzmê bikin, behsa sosyalîzmiyê bikin, behsa hakimiyeta Allah Teala bikin, behsa şirkê bikin, behsa taxûta bikin, behsa tewhîdê bikin wê Hinek bixeyidin. Êdî ev qedr û maaş û menfîet wê ji destê me derkeve, êdî difiroşin. Eva ew jî bûne weke wan. Êdî Allah Teala dibê ev tiştê ku hûn difiroşin û hûn wî ayetê ku hûn difiroşin û hûn di bedêla wê de hûn perekî hindikê dinyayê yanî dinya hemû hindik e mana wê. Ne ku yanî hindik heye û zehf heye dinya hemû hindik a li ber axiretê. Ev tiştekî pîs e ku hûn ji xwe re hûn dikirin. Yanî niha jî alimê wilo hene. Ji va alima re nayê gotin alimê warisê pêxember. Ji va alima re nayê gotin alimê rebbanî. Avana ulema û sulta. Alimê sultan û padîşah û serok û mezina partiya û dewletan e. Divê ku alim ne girêdayî bi ti dewlet û partî û cemaet û serok û mezin û axa û sultan û padîşaha bê. Alim divê ku girêdayî bi Quran û sunnetê bê. Bê Allah û Resûlê wî çi gotiye divê ku wê bêjin. Li gorî hesabê sultan û padîşah û serok û mezin û partiya û axa û bega divê ku fetwa nedin û ayeta sansor û meqes nekin. Bê Allah Teala çi gotiya me bêjin. Tê hesabê kê nayê hesabê kê me netijê de. Ma Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêjê afdalul cîhad cîhada herî qenc ya bi xêr kelîmetu heqqin inde sultanin cairin gotina heqiyê tu li hember sultanê zalim tu heqiyê tu bêjî. Îro dewletê dinyayê, partiyê dinyayê hemû ê ku goyê xwe dikine rengê îslamê de jî goye tê hinek partî xwe dikine rengê îslamê de. Evana hemû jî eleqa we û têkiliya we û îslamê peve nîne. Hinek eşkere eşkere dibê layîqliq û demokrasî dibê hakimiyet bila ji milet re bê, bila dîn eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Em hakimiyeta milet qebûl dikin, hakimiyet bila ne ji Allah re bê. Hakimiyet heq e ku ji Allah re bê. Allah Teala dibê Înil hukmu îlla lillahî, Hakimiyet ne ji ti kesî re ya. Qanûnçêkirin, yonetim ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ya. Lê îro mixabin dewletê dunyayê û partiyê dunyayê hemû dibê layîqliq, dibê demokrasî yanî dibê bila hakimiyet ji milet re bê, milet bila qerara bidê. Dibê bila dîn yanî Allah Qanûna Allah Teala bila eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê, serok û mezinê dewletê sultan û padîşah çi qerara bidin esil ew e? Na! Ne esil ew in, esil Allah Teala ye. Allah Teala çi bixwazê qanûna xwe şandiye. Di vê qanûnê de çi helal kiribe, çi heram kiribe ev e. Xilas. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi ji me re ji cem Allah Teala anîbê ew e. Xilas tiştekî dî ye. Em qebûl nakin. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Heqê hakimiyetê nadê ti kesî dî. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin, çêkirin jî xuliqkirin jî çêkirina erd û asîmana tiştê navbera erd û asîmana de ew jî ji Allah re ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin û û hakimiyet jî ji Allah tenê re ya ne ji ti kesî dî re ya. Fêm û gelê temaşevana. La tehsebenne lezîne zan neka, hesêb neka go ew ê Ewanê ku yefrehûne kêfxweş dibin bîma etew bi wî tiştê ku kirine ku însana ji rê derdixin tedî va alimê yehûdiya miletê xwe ji rê derdixist nedihiştin miletê wan îmanê bi Muhammed bênin ji bo ku ew wesf û nîşanê Muhammed diveşartin. Êdî dibûne sebebê ku ji wa jirê derxin. Êdî alimê îslamê jî wextê ku ayetê Allah Teala veşêrin û taxûta meşrû bidine nîşandan, Layîqliq û demokrasiyê û komûnîzmiyê û sosyalîzmiyê di çavê milet de meşrû êdî dibe sebebê ku meşrû didine nîşandan goye tişekî goye baş e û terefdarî û alîkariya wa bikin ev jî dibe sebebê ku însana ji rê derdixin êdî zan neke wanê ku kêfxweş in bi kirinê xwe û we yuhibbûne û dixwazin ku en yuhmedû ku hemd û pesnê wa werê dayin bîma lem yef'elû bi wî tişta ku nekirine. Yanî yanî dibê qey em li ser heqiyê ne û na li ser heqiyê ne. Yanî dixwazin ku wilo xelk behsa wa bikin bê wela vana alim in, vana zana ne li ser heqiyê ne lê na li ser heqiyê ne. Digel ku na li ser heqiyê ne jî dixwazin ku xelk pesnê wa bidin bê wela vana alim in, vana şêx in, vana zana ne, vana îlahiyatçî ne, vana profesor in, vana nizanim doçent in, doktor in. Yanî ê wilo hene ne ku em dibê hemû kes wilo ne. Alimê Rebbanî ê ku heqîqeta têne ser ziman hene lê belê kêm in, zehf kêm in. Zehfê alimê ummeta Îslamê ne alimê Rebbanî ne, alima sulta, alimê sultana ne, bel'em in. Yê ku ayetê Allah Teala difiroşin. Zehfê wan ev in. Lê belê hindikê ku heqîqeta jî têne ser ziman di her dewletê dinyayê de ê wilo hene heqîqeta têne ser ziman exlebê wan ê wilo jî ji xwe me got hindik in ê ku hene jî her ro a di heps û zîndanan de ne û eziyet û îşkence û welhasilî kelam serê wan di belayê de ye. Tişt nabê bila di dinyayê de serê wan di belayê de bê. Lê axiretê de zikê wa wê ne tije be ji agirê cehennemê. Allah Teala dibê ewê ku ayetê Allah Teala difiroşin, diveşêrin, ji însanan re şikere nakin, ewana zikê xwe dadgirine ji agirê cehennemê. Erê li vê dinyayê perekî bi dest têxin, menfîetekê, karekê bi dest têxin, lê dibê muheqeq ewana zikê xwe dagirin ji agirê cehennemê. Zaniba. Ha. Haydî zan neke kî go fela tehsebennehu bîmefazetin minel ezabî zan neke go avana wê ji ezab xilas bibin. Evê wilo go ayeta difiroşin, diveşêrin, di bedêla menfîeteke dunyewî de û bi sebeb wilo însana ji riya Allah Teala dûr dikin û êdî keyfxweş in ku xelk êdî ji wan re bêjin hê jî bê wela vana alim in zanan a a li ser heqîqetê ne û keyfa wan wilo tê. Ya Muhammed! Zan neke ku avana wê ji ezab xilas bibin, avana ji ezab xilas nabin. Welehum ezabun elîmun û ji wan re ezabekî bi êş heye. Belê. Gelî alimê îslamî ev ayet ji me re dibêjin. Ev ayet ji me re behs dike. Gelî alima. Evan ayeta tehdîd ne giran in ji me re. Gelî alimê îslamî. Bibine alimê Rabbanî, nebine ulema û sulta. Bine alimê warisê pêxember, nebine Bel'em, nebine tirşikçî, nebine ayetfiroş, nebine ayetveşêr. Ayeta nefiroşin û ayeta neveşêrin. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî karê we bidê ezabdan jî. Wê we bidê ezabdan evanê ku ayeta difiroşin û diveşêrin û zikê xwe dadigirine ji agirê dinyayê, ji agirê cehenemê. Bila zanibin ku Allah Teala qeweta we, qeweta wî li ser heye ku ezab bidê we. Mezena ayeteke dinê jî wilo heye em bêjin Suretê Beqera ayeta 174 a jî eynî tiştî dibêjê. Dibê innellezîne Muheqeq ew ê ku yektumûne diveşêrin. Ma enzelallahu mînel kîtabî Ew tiştê ku Allah Teala ji kîtabê şiyandî û diveşêrin, ji milet re nayêne ser ziman. Ve yeşterûne bî themenen qelîla û pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re pê digirin, dikirin, bi dest têxin, qezenç dikin. Haûlaîke vanê wilo. Ma ye'kulûne fî butûnîhim îlle nara ew naxwin zikê xwe de nayêxine zikê xwe de îlla agir deyxine zikê xwe de. Evanê wilo ku ayeta difiroşin û perekî hindik pê dikirin û ayeta diveşêrin ew tiştekî nayêxine zikê xwe de naxwin ji agir pê ve tiştekî dî nayêxine zikê xwe de. Wela yukellîmuhumullah Allah Teala bi wan re naştexilê yewmel qiyameti. Roja qiyametê Allah Teala bi va alimê wilo re naştexilê. Wela yuzekkîhim wa pak û paqij nake ji gunehê wa. Welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî biêş heye. Haûlaîke vanê wilo ellezîne îşterew ezzalalete evê ku ji xwe re dalalet, rêşaşîtî kirîna bilhuda di bedêla hîdayetê de. Yanî riya rast, hîdayet firotina û dalalet ji xwe re kirîna. Wel ezaba û ezab ji xwe re kirîne bil mexfîretî di bedêla mexfîretê de. Yanî di bedêla efûkirina ku Allah Teala wan efû bike, efûkirin ji destê xwe derxistina û ezab ji xwe re kirîna. Êdî Allah Teala dibê fema asbarahum alen narî. Ev çi tiştekî ecêb sebra wa li ser agir tênê. Yaw çilo sebra wa li ser agirê cehennemê heye. Çawa bi vî agirê cehennemê qayîl dibin yaw. Bi vî agirê cehennemê çawa qayîl dibin. Neze gelî alima ev ayet û yê weke wê evana ji me re tehdîd in. Divê ku em va ayeta em bêne ser ziman. Ev ayet me tehdîd dikin, me ditirsênin. Ji insana netirsin. Allah Teala dibê Fela texşewun nase wexşewnî Ji insana netirsin, ji min bitirsin. Nebê ku ez heqîqetê bênme ser ziman, wê meaşê min çê, qedrwa min çê, wê hebs û zîndan êne serê min, wê menfîet ji destê min biherê. Heyra ji insana netirsin, ji Allah bitirsin. Qeweta me li vê dinyayê bi îşkenceyê jî dikeve, qeweta me bi xelayê jî dikeve, qeweta me bi birçîbûnê jî dikeve, qeweta me bi bêmeaşî û bêqedrotîtiyê jî dikeve, qeweta me însana li vê dinyayê li ser her îşkence û nexweşiyê heye. Herî dawî kuştin. Ji kuştinê wirdetir me tiştekî dî heye, qeweta me bi hemû tiştî dikeve. Lê belê roja qiyametê qeweta me bi agirê cehennemê, sebra me li ser agirê cehennemê nîne. Em karin li îşkenca vê dinyayê îdare bikin. Lê tu li ezabê axiretê tu nikarî îdare bikî. Êdî xwe ji wî agirî muhafaza bike. Ayetê Allah Teala nefiroşe, neveşêre. Heqîqeta bêne ser ziman. Kî dixeyîdî bila bixeyîdî. Ez ê ayeteke dinê jî. Sûretê Beqere ayet 159 dîsa Allah Teala me tehdîd dike. Hemû li ser va alimê Yehûdiya ya. Lê alimê Yehûdiya ev tişt kiribû. Allah Teala behsa wa dike yanî êdî dibê hûn jî ey alimê Îslamê hûn jî weke wa bikin ez ê eynî wilo ên me serê we jî. Xwe nekinin weke wa. Îro alimê Îslamê jî heme bûne weke alimê Yehûdiya. Alimê Yehûdiya çi kiribû? Îro alimê Mislimana jî bi milyona hene lê mixabin heqîqeta diveşêrin. Zaf hindik in ê ku heqîqeta têne ser ziman ew jî di hebs û zîndana de ne. Dibê innellezîne muheqeq ew kesê ku yektumûne diveşêrin ma enzelne mînel beyînatî wan delîlên eşkera ku me nazil kirina wel huda ew hîdayet û riya rast ku me nazil kiriye û diveşêrin. Min ba'dî ma beyyennahu linnasî, piştî ku me ji însanan re me di kîtabê de me beyan kir fil kîtabî. Ya piştî ku me di kîtabê de me şiyand, me ji însanan re beyan kir û hûn radibin ji milet diveşêrin. Hûn nayêne ser ziman di televîzyona de, di camiya de, di cemaeta de, di înternetê de, di qezeta de, di filana de, bêvana de hûn nayêne ser ziman. Avanê wilo Ulaike ha vanê wilo yel'enuhumullahu Allah Teala lanetê li wa dibarênê. Lanetê li wa tênê. Mana lanet çi ya? Yanî wa ji rehma xwe dûr dike. Ve yel'enuhumul la'inun û çiqa ê ku lanetê tênin ew jî lanetê li wa tênin. Allah Lanetê li wa dike û çiqa ê ku lanetê tênin yanî melayket û pêxember û misliman lanetê li wa tênin. Mesela tehdîdeke giran a, gelî mala, gelî şêxa, gelî alima, gelî îlahiya çiya, gelî profesora, gelî nizanim çi, Gelî vanê gon em alimê îslamê na. Ev ayet tehdîd in, me ditirsênin. Îlla ji xeynî ku va kesê ku ayeta diveşêrin, wê hîdayeta riya rast diveşêrin, awana Allah lanetên wa tênê, îlla ji xeynî ellezîne tabû, îlla ê ku tewbe bikê, îlla ew ê ku tewbe kiribê, yanî ji vê veşartinê ji vê veşartina ayeta tobe kiribê, poşiman bûbê, we aslehû û emelê xwe qenc kiribin, yanî bê heta niha bi vê veşartinê we çiqas zerar we daye, hûn wê zirara xwe hûn temîr bikin. We beyyenû, êdî hûn beyan bikin. Heta niha we diveşart, êdî hûn beyan bikin, hûn bê êdî ayeta êne ser ziman. A feûlaîke vanê wilo. Etûbû aleyhim. Allah Teala mizgîniyê didê, dibê ez ê toba wa qebûl bikim. Ey alimê Îslamê! Heta niha te ayet te difirotin, te diveşart. Te menfîeteke dunyewî, meaşek, qedrokek, nav û dengek, rutbekek, etîketek, rutbekek, meqamek, qoltixek te bi dest xistibû. Êdî tewbe bike, vegera. Bê ez ê ayeta ez ê eşkere bikim, ez nema diveşêrim. Wê Allah Teala tewba te qebûl bike. Wa ene tewwabur rehîm. Ez muheqeq ez zehf toba qebûl dikim û ez rehmê dikim li bawermenda. Êdî hûn zanin Allah Teala ev vê dibêje. Êdî esil hûn in. Gelî mala, gelî alima, gelî şêxa, gelî îlahiyatçiya, gelî profesora, gelî nizam çi. Hakem hûn dibê em alim in, kerem kin. Ayet vat vê dibêje, Wiha ke hûn vem ne alim in, êdî hûn tişt esil hûn in. Êdî hûn nizanin. Yan nebê em alim in, nebê em mala ne, nebê em şêx in. Tamam. Yan na ava hûn ê hûn ê va ayeta dixwînin. Hûn ê dibînin. Ne êdî alim tenê çiqa mislimanê ku heqîqetekê zanibê welew navê wî ne mala jî bê ne şêx jî bê. Tu misliman î, tu heqîqetekê zanê, gotineyênê ser ziman tu jî dibê weke wî. Yaw tu zanê ku mesela tu ne mala yî, tu şivan î jî, tu gavan î jî, tu înşaatçî, tu temîrcî, tu welhasil tu zanê ku ev tiştê henê heq a. Cîranê te û du cîranê te pev ketin. Tu zanê ku evî neheq e û evî heqlî ya. Tu bê wela ku ez bêjim wê dilê wî ji min mênê. Ez dengê xwe nakim deqena car carna ereba wî hebû carê min li ereba xwe siwar dike menfîetine ke wî digihê min. Ez jî ez di rûyê wî de vê nabêjim deqena dilê wî nemênê. Ava nexwe te jî ew heqîqet te veşart. Te firot bi wê menfîeta ku wî cîranê te li te dikir. Tu jî bûyî eynî weke wî. Ferq nake. Ne lazim e tu Quranê bi timamî zanibê, Îslamê bi timametî zanibê. Tu nuqteke tenê heq zanibê divê ku tu wê heqîqetê tu bênê. Tu neyênê ser ziman tu jî dibê weke wî. Fehmû gelê temaşevanan. Belê bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemîn.